Îro salvegera 52emîn a pêkanîna projeya Kembera Erebî ya li Rojavayê Kurdistanê ye ku bi taybetî armanca wan ya sereke parçekirina li nava xaka Rojavayê Kurdistanê bû. Hingê rejîma Basê bi planeke erdê Kurdan ji destê wan derxistin û vê carê da Mexmûriyan. Mexmûriyekî ku li Tirbespiyê dimêne dibêje ku ew jî bi darê zorê hatine li vî cihê bi cih bûne û dibêjin ew jî dixwazin niha vegerin cihê xwe. Îbrahîm Casim El Sayil ji gundê Ebû Hirêra yê girêdayî Reqayê berî ku bin av bibe. Vê gavê navê Mexmûriyan li xwe dike. Ew şahidê wan rojan e ku çawa rejîmê av bi ser wan de kom kiriye û ji neçarî ji wir reviyane. Vê gavê jî li gundê Mizgeftê Tirbespiyê niştecih e. جم مرة مرتين ثلاث واحد يروح 100 رافضين مثل شافهم قال اتركوهم هو الخبير. Carekê, du car, sê caran hatin. Yek diçe û sed qebûl nakin. Pisporê Rûs got, Dev ji wan berdin û bendav danî. Îcar av derbasî malan bû. Ê ku hêza wî hebû û mala wî hebû çû çolistanê û yê xizan neçar ma were vir. Mexmûrî ne hemû hatin, 25% tenê hatin. Eger hatibana Cizîrê hemû têra wan nedikir. Ev yek ji wan çîrokan e ku eşkere dike bê rejîma Be'sê bi planeke çawa xwestiye kembera erebî li nava erdê gelê Kurd xêz bike. Li gor dibêje, derketin bi xelkê dayî îmzekirin û ew bêçare kirine. Piştî hatine vê deverê erdên Kurdan dane destê wan. بل الحكي هذا بال 75 صار كنا بال 75 احنا هنا بال بال بالقريه. Di sala 1975 an de em li vir bûn. Em hatin me dît xanî ava kirine. سيارات مثل انت عندك عائله يمسكهم شحن الدوله يمسكون Bi erebeyan em koçber kirin. Mînak, malbata te heye bi qasî barê te erebeyekê digirin. Pelîkên me li cem polîsan diman û ajokar dema digihêje îmza dike. Ev hemû bi zorê tê kirin. Wekî çawa xelk dibirin leşkeriyê. حتى العالم شو نظل نسوي؟ جبرنا نمشي ويا العالم. Me got ma wa xelk çûn, em ê çi bikin? Em neçar man derkevin. Ji serê kaniyê heta bi Dêrikê, Mexmûrî hatin bicihkirin û Kurd jî wekî cotkar di erdê xwe de xebitîn. Lê belê Îbrahîm dibêje ku wan nedizanî dê ev plan be yan na, derbasî vê herêmê nedibûn. Lewra ew dibîne ku zilm li wan û Kurdan tev de hatiye kirin. والله 25 سنة صار لها معمرة وأنا اللي عمرتها لو حاط مصاري بحدا وإحنا لو هو اللي قال لنا الأرض لحدا ما نروح لون لون يغنينا قناة. Eger me zanîban em têkevin erdê kesekê, em nedihatin ku dewlemendî jê di dû heba. Dewletê wekî ku erdê wê ye ew bi kar tanîn. احنا جينا الكراد لقيناهم قبلنا الثانيين زاد ماخذين منهم الاراضي وما ظل عندهم كل شيء واحنا خذينا ارض انطتنا اياها الدوله. Em hatin, me Kurd berê xwe dîtin. Ew ji erdê wan ji wan hatin standin û tiştekî wan nema û me ji erdê ku dewletê dane me standin. Em bi darê zorê hatin û ew jî bi zorê ji erdê xwe derketin. Piştî hilweşîna rejîma Be'es îro careke din dosya Kembera Erebî dikeve rojevê. Li gor agahiyan kî milkiyeta erdê xwe tesbît bike dê bikare careke din vegerîne. Niha jî Mexmûrî dibêjin ku ew jî dixwazin li warê xwe yê resen vegerin. والله الحد لون واحد يقول لي لا عمري Eger ji min re bêjin em ê malekê ji te re li wir ava bikin, ez ê herim. Ez erd jî ji wan naxwazim. 52 sal di ser projeya Kembera Erebî re derbas bûn û hîna şopên wê li ser gelê Kurd hene. Hingî ji bo qelskirina hêza siyasî û aborî ya Kurdan ev plan hat danîn û ji bo gûrkirina fitneyê bi navê Erebkirinê erdên Kurdan. hatin desteserkirin.